ئەکرەم مەلکانی یەک ji serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Hûjber helwestên xwe rastî astengiyan ji aliyê rejêma Sûriyê ve dihat û ta koça dawiyê jî ji wan helwestan nehate xwar. Ekrem Melkanî ku dihate naskirin bi bavê Qehreman ji dayikbûyê bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê sala 1952 ana. Bavê Qehreman di sala 1968 da tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû, çalak û Kurdperwer bû û dihate naskirin bi hezkirina xwe ji netew û partiya xwe re. Lewma di sala 1982 da pileya Komîteya Herêmî wergirt. Bi sedema çalakiyên wî di nava partiyê de gelek caran ji aliyê hêzên ewlekariya rejêmê li bajarê Dêrikê û bi taybetî Emnê Dewla ve dihate xwestin û di her carekê de rastî lêkolîn û êşkenceyê dihat. Bavê Qehreman li benga çandiniyê li bajarê Dêrikê kar dikir. Lê ji ber çalakiyên wî yên siyasî, serokê navenda Emnê Dewlê li Dêrikê ew ji karê wî dûr xist. Her wiha ji bilî êşkenceyê ji aliyê hêzên ewlekariyê ve sê caran kete di zîndanên rejêmê de. Carekê li zîndana Dêrikê û carekê li zîndana Qamişlo û ya din li zîndanên bajarê Hesekê. Ji sala 1983 ta sala 1986 berpirsê rêxistina koçerat ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Her wiha ji sala 1986 ta 1989 berpirsê rêxistina aliyan bû. Bavê Qehreman di gelek bûna û kongiran de nûnerê partiya xwe bû. Mîna kongira 11 ya Partiya Demokrata Kurdistanê li bajarê Hewlêrê ku weke nûnerê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beşdar bû. Di sala 1989 da rastî nexweşiya penceşêrê hat û piştî sê mehan ji nexweşiyê di 28 berçileya sala 1989 da koça xweya dawî kir. Bi koçbarkirina bavê Qehreman, tevgera siyasiya Kurdî û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yek ji xebatkarên xwe ji dest da.